navend û çanda hunerê Mordem beriya sê salan ji aliyê du birayên şanogerên Kurd hatiye avakirin. Savaş û Barış Işık li şaredariya Batmanê şanoya bajêr avakiribûn. Lê piştî ku qayyûm dan ser vê şaredariyê her du jî îxrac bûn. Savaş û Barış bi derfetên xwe navendek çandê avakirin û navê wê jî Mordem danîn. Li vê navendê li hemî beşên hunerê perwerdehî tê dayîn. Beriya pandemiyê li Mordemê 30 konser, 140 seansên lîstikên şanoyê hatin pêşkêşkirin û nêzî 30,000 kes temaşeya van bernameyan kirine. Barış Işık ji bo dengê Amerîkayê dest nîşan kir. Mordem li ser du fikrên sereke hatiye avakirin ku yek jê ji bo mafê çandê a zarok, astengdar û ya jinan e. Zarok, astengdar, taybetî keç, jin, beşdarbûna van ekan, beşdarbûna wana hunerê. Yani kültürel haklarından faydalanma. Yani wek hekekî mafê wanê çandî. Em ji bo viya van tişta xebat dikin. Piranî jî ji bo van tişta em li navendê bi hin komeleyan re dixebitin, komeleyên zaroka jina hin xebatên me çê dibe. Lê piranî em diçin gunda da zarokên ku tu car mesela şano nediye em lîstikan diçin lûr, em atölye dibin ji wan re, me mesela kokula çê dikin bi hev re, ew çîrokên xwe dinivîsînin, çîrokên xwe dilîzin. Ev vî hewayê xebatên me hêla em bêjin ser astengdara piranî em bêjin otîstîk ama ê ku otîzma wan ne giran e. Ê ku kêm in. Mesela bu wan re wek em bêjin terapiya hunerê xebatên me wisa çê dibe. Li ser tiştên wisa em dixebitin. Divê ekê de. Barış balê da ser fikr û çalakiya navenda Mordemê ku dixwazin li ser arkeolojiya hunerê jî berheman biafirînin. Piranî em dixwazin ku civaka bi şahî ji nû ve bê ava kirin, ji nû ve bê saz kirin. Yani li ser çi esasa? Li ser berê çawa bûye. Mesela em bêjin berê genim çandin, genim dirûn, vana hemû wek bi şahiyek de hatin çêkirin. Îro piranî wek em bêjin wek tekiliya kapîtalîzmê xwe ava dike. Ji ber wî jî îro mesela em mêze dikin ji ber ku em ji wê civaka şahî dûr ketine, ji wan pê lîstokên xwe, lîstikên xwe em bêjin rojên taybet da serê salê be, Newroz be, di van rojan da tiştê ku yani hestên ku me îfade dikirin ew qad hemû ji holê hatine rakirin. Yani ev ne ji tenê ji bo Kurda, ji bo hemû dinyayê. Lê em mesela divê alnîgariyê de em pir em dikarin mesela li ser koka xwe, çanda xwe kûr bibin û ew bikin. Lê em haydarin ku em zanin Afrika jî wisa ye, Amerîkayê jî wisa ye, her cî wisa ye. Yani çand, ew çanda ku em dibêjin civaka bi şahî, civaka ku her tim wek sosyodrama wan tiştên xwe pêk tîne, yani tiştên ku civakê de wisa pêk tê aslında meriv hêla sosyodramayê de divê baş ew bike binirxîne. Yani jî terapiya grup terapisi dibe ya jêra. Yani de mesela ew etkiyekî wî wisa ye. Yani yê ku mesela çiqas derdê wî, çiqas pirsgirêkek wî hebe, gava serê salê tê ew jî di nav wê şahî da ciyek dibîne. Wekî herwarî, pandemî bandorek herab li ser Mordemê jî çêkiriye. Lê ji bo şanoyê hînê zarokên gundan bikin, 6 mehan li ser înternetê dersên onlaynê dane, paşê jî ew zarok li gund lîstikê xwe pêşkêş kirine. Mordem bi gelek navendên çandê re projeyan şirîk çê dike. 6 kom hatine cem hev û dixwazin li ser Feqiyê Teyran festîvalek jî çêkin di sala 2022 de. Navenda Mordemê yek ji şanoya taybet ya bajêr e ku bi sehneya şanoyê tescîl kiriye û deriyê wan ji bo bernameyên hunerî û ji beşên civakê re vekiriye. Xecican Faqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.